Guhdarên Hêvî FM dema we xweş bêt xeleka me ya îro ji goşeya peyvên bê sînor em ê li ser zarava Eliyotiyobya biaxivin. YouTube ya gotineke îngilîzî ye hatiye ji gotina yûnanî Youtubes ya ku tê bi wateya bêcî yan ciyê xweş û xêrê. Yekemîn kes ev gotin bi kar anîn nivîskar Thomas More bû di pirtûka bi navê YouTube ya di sala 1516 de ev pirtûk wêneya welatekî xweş bê setemkarî û bê xêzanî û bê nexweşî pêşkêşî me dike. Û ji ber vî hawî ev gotin hat bikaranîn di tevahiya nivîsên wêjeyî û felsefî de. Ji ber nîşankirina bajarê xêrê El Medîne El Fadîle. Ji pirtûkê Youtubya ya herî navdar pirtûka Aflaton Komar û pirtûka bajarê Xwedê ya Sant Ogêstîn û pirtûka bajarê Rojê ya Kambala di sala 1623 de û pirtûka Atlantîs ya Nuh ya Francis Bacon di sala 1627 an de û pirtûka Youtubya ya Nuh ya Wells di va pirtûkê wêjeyî de em ramanekî siyasî ya ku bi civakek xweş raman dibêt ji pirtûkên Youtubya di erebî de pirtûka El Medîne El Fadîla ya Farabî. YouTube ya hatiye girêdan bi tevgera ramana mirova heye û her feylesofek û her nivîskarek dixwaze YouTubek taybet bi xwe çêke û bi vî hawî gelek rengê YouTube ya çêbûn. YouTube ya felsefî di vê YouTubeyê de her feylesofek raman dibe bi bajarekî xweş û nimûne wek Komara Aflaton welatê ku Aristo pê raman dibû û ev bajar dimîne ji encamê tecrîdî. YouTube ya olî di vê YouTubeê de taeta Xwedê mirov digînê behiştê ya ku her tiştê xweş tê de heye. YouTube ya îdeolojî ev YouTube ya hat afirandin ji aliyên hin tevgerên îdeolojî wek civaka şiyûî ya ku markisiyetê mizgînî pê didan û civaka re'smalî ya ku lîbraliyetê ya ku mizgîniya wê didan. Lê YouTubeya olî di tevahiya olan de heye û zêdetir 100 pirtûkên olî hêviya buhiştinê didin oldarê xwe û her pirtûkek ji va buhiştek taybet bi xwe çêdike. Di dawiya qirnê bîstê de gelka digo Youtubya ciyê wê nemaye. Ji ber ku du şerê cîhanî derketin holê û gelek şerê navxweyî çêbûn û pêşketina Ewropî tu hêvî nedan. Ji ber vî hawî û tevahiya civaka nexweşiyê û nebaşiyê bi tenê belav dikin û dibêjin vê yekê YouTube ya dijber ango ya mudad ya ku wêneyek reş ji bo pêşerojê pêşkêş dike. YouTube ya îştirakî dawî bû ji ber vê tiştê Colin Monheim gelkî ditirsiya û digot windabûna YouTube ya însan dike wek tiştekî ji tiştan ne wek mirovekî. Feylesofê hêvî Arlen Sibluch di sala 1961 de ev pirs kir. Gelo heye hêvî di hêviyan da nemînê? Di sala 1940 da Wîls û gropekî ji zanyara bingeha L-Îlan El-Alemî li Hiqûq El-Însan danîn. Lê Wîls mir berî ku Netewên Yekbûyî wê dipecirînê di sala 1948 da û vê îlanê YouTube ya bi dawî bû di vê demê de.